Çi nûse? Here bir deqî. Were. Bismillahirrahmanirrahim. Navê te çi ye xortê Hêrson? Navê min Turan. Turan, Turan xortekî delalê tîpa kurdî tê de heye ji Hêrsongê kurdekî me yê bejinzirav e ku mamosteyê mezin dibê kurd bêjin bilind in kuro wek dêw bilind in hem destdirêj in serbest dibêjin dixwazin bi lez gava mavêjin bi dersê kurdî dixwaze 800 perçê Kurdistan têxe yek Quran dayne qanûna wî Partî, purtî û cemaetê Kurda û welatê me bûye çend perçe, bûne 150 parçe û 150 partî li Sûriyeyê were, li Iraqê were, li Îranê were, li Tirke were kir û ez tev dixim yek Xwedê bêerê. Hê min fezle nikavêtiye şêstî bi van heşt zimana wate ji Doktor Bîjen Heyderî re dibêjim doyê spîkê îngilîz barê wela oda doyê spîkanî din. Aber Muderrisê Îslamî Kurdî Ich bin sehr gut Deutsch sprechen mit Artikel mit der die das sê zimanê Ewropayê pênc zimanê Asyayê her kes ber min direvî kî ku bikeve ber singa seyda direvî li paş xwe nanêrî. Vê sibê li ser Hezretê Yaqûb navê xwe cara dinê bêje? Turan. Kek Turan ez te dipirsim. Yekî ji Hezretê Yaqûb aleyhîsselam pirsî. Got ey pêxemberê Xwedê te yê di fîlma Yûsif de jî heye. Got ev kurê te Yûsif pirî tu digirî çavê te wey kor bûn. Yaw me digot qey hûn pêxemberê Xwedê her daîma her tiştî zanin. Erê tu dibê kurê min sax e lê tu nizanî ku avêtine bîra Ken'anê. 35 sal nêzî 40 salî heta ku wehyî hat û zerê û çûn û te dî mesela germe û xela yê tev zanî. Ha ha pekê ev pêxember bire Dibê Sadê Şirazî dibêje, Hewanekî xwe ji tev bikişîne. Yekê pirsî, Ez em gumkerde berzen, kurokeyê roşenguher pîrê xiredmend, çira wezîre zede jî bikişîne, çira derçayê Ken'aneş nedîdî? Welekîn werê zimisreş bo yê peraheng şinîdî, begufta, Ehwalê ma berqê cihan est, demê peyde we dî gerdem nihan est. Gehê ber tarimê ela nişînem. Watê we'îtî ez jora felekê me. Gehê ber piştê payê xwe dinebînem. În danişûyê men axayê Haqan mêdanet. Piştê pay yanî piştê nig. Watê ku weh nehê em nigê xwe bînim pişta nigê xwe nabînim. Eger derwêş kî ber halî bemandî serê dest ez du dunya ber veşandî. Eger ehlullah, pêxember, ewliya, alim li ser yek halekî tim xeybê bizanbana Dibê me destê xwe ji dinya û axretê bişûşta, em ê bûna aşiqê cemala Xwedê. Lê dibê wer nîne. Pekê ev pêxember wetê wehyî neyê ser ev şêxê we kurda, ê tirka serî de ê kurda. Mesela Seydayê Tabê û jina xaltê Baqoz nizam kir binê qabûtê xwe û nizam ciyê xaltê Baqoz cehenem kuro vana tev birin. Kuro vana ez ez sond dixwim bi selatû Muhammed ku sonda kurmanc e. Ku ruhê min kurdayetî ye bedena min Her çar parçeyê Kurdistan e. Kuro vana derewa dike. Peki ev şêx hatiye manî 56 milyar dolar. Min digot qey milyon dolar. Ez ez dikana Furat Muhammed Furat wan gotin na seyda. Got milyon dolar. Em got min li Mûşê got yê mêrik anî înternet nîşanî min da. Got 56 milyar dolar. Selteneta kurê wî bûne sê çirt. Saqî ye, yek çaqî ye, yek taqî ye. Yanî para û dolara taqmîş dike. Kuro vana ki cahil in. Kuro birayê wî şêxê Adî heman li cem serê Mele Muhyeddînê awî li cem min dixwend. Navê wî Enwer bû. Yekê pirî şîşman bû. De ji şîşmantiya ha devî wî vekirî dima. Ha serê min ê Mele Sexredîn ne ku ji Mele Birhanê Tilo re Şêx Ebkerîm rehma Xwedê lê be ew ê Norşînê di binê ewka fikra min de min şehîd kirin. Zêde mîna Fethullahê Şêxan in. Ew ê kose çavîşîn divê eşqer pir pîs e. Serê min ê Mele Sexredîn got hemû la bora hemin qerbê hemû qeder dir. Yanî kur û merivê.